Ji 31 Adara 2020an heta niha bi sedan girtî tevî ku înfazên xwe temam kirine jî nayên berdan. Cezayê qediya mabû nêzîkê çar sala înfaza wî şewitand. Ava salkê jî înfaza xwe radizê. Sucî wî min got sazê xistiye. Gotiye ez û hevalê Baran bûne, me li sazê xistiye. Ceza ji min re jî hatiye, ji hevalê Baran re jî hatiye. Cezayê disiplînê dane wan. Sal û du meh cezayê disiplînê dane wan. Temamê hevalî werîne. Bila li girtîgehan îşkenceya şewitandina înfazan bi dayî bibe.